Dilvîn Mihemed e ji bajarê Kobanê me, endama Çand Hunera Baqê Xido me û rêverberiya beşê govendê me. Komê me yî govendê ji xwe ber sê kom e hene û bû çar meh me komek nû ava kiriye ya zarokan. Ev koma Şehîd Delîla û astengiyê ku em tê de dibînin berê ji xwe ber birovê me yanî rojane hebûn û cirkê dibistan vebûne em tenê dikin îsbûê du car û tiştên em wana fêrî dikin em wan fêrî hemû herêman dikin cil û bergan û endamê koma Şehîd Delîla ya zarokan endamê wan 35 kes in û emrê danze de heya heşt Di vê komê de tên qebûlkirin. Di destpêka derketin ser mesreh di mehrecana zarokan de mişareke kirin û gor cara yekê bû pir xweş bûn û milet zarokan pir yenî piştî wan mehrecanê tevlî koma Şehîd Delîla bû û milet jî gelekî ji wan hez kir. Ber zarok eno ku çi dibînin yan zarokên xeyrê xwe dibînin hezkirinê wan jî re çêdibê dibê em tevlî bibin meselen Darin zarokên muzîkê dibînin dibê em tevlî wan bibin, tên ê govendê dibînin dibê em tevlî ê govendê bibin. Ji xwe piştê mehrecanê pir zarok tevlî koma govendê bûn. A govend em biriya govendê çanda xwe nas dikin, çanda xwe diparêzin. Meselen tenê govend em ne yek dest baz didin ên komek gî bi hevdera derdikevin ser mesreh em biriya govendê herêmê xwe pêşkêş dikin, biriya govendê cil û bergan li xwe dikin, bi milet didin naskirin. Ne tenê herêma Kobanê, govenda Kobanê, cilên Kobanê, em bi hemû herêman pêşkêşî milet dikin. Çanda xwe diparêzin, zarokên xwe fîrîn çanda xwe dikin, bi govenda xwe resen dikin, cilê xwe resen dikin. Ji xwe ber ê min cihê xwe di govendê de digirim. Koma mezin a ya Şehîd Sîna û ji xwe ber komê me yê şibalan heyênî. Komê me yê govendê ê bi hemû emran hene. Xaber hinek endamê me hene di şeş salî de tevlî komê bûne û heya niha emrê wan 16, 17 di koma mezinan de. Wek min ez di pênc salî de bi xwişka xwe re dihatim çandê, dihatim birovan û aniha emrê min 18 sal in û di karê govendê dikim û beşê govendê de me. Navê min Zîlan e. Ez ji bajarê Kobanê me. Emrî min danzdeh ne. Ez min meraq dikir ez werime vê komê govendê. Ez bû çar meh ne dewam dikime û ez pir û pir temenî dikim ez derkevim ser Misre û ez pir jî hez dikim û û ku navê koma me jî koma Şehîd Delîlo ye û mamosta me jî pir pir baş e. Sê carne jî derdikeve ser mesrehê û miletê me re jî me re kêfxweş dibe, me re çepika didin û pir pir kêfxweş in. Koma me jî gî em talê hev re ne, em gî qansî hev in û em temenî dikin jî koma me jî mezin bibe û em jî mezin bibin. Zarok no jî hûn jî şûnê herine şara, şûnê telefonê binêrin, şûnê televîzyona binêrin, werine çandê û xwe bikine koma govendê. Min dîrok e, ez ji bajarê Kobanê me. Çar meh ne ez tê me koma Şehîd Delîloyê, xwişk û birayê min dihatin, min jî hez kir ez werim û ez niha jî têm. Bû çar meh ne ez tê me û ez ser mesrehê jî derdiketim. Qansî ku hezkirinê min jê re hebû û ez zû hobûm. Ez darima mektebê sef heftan im, ez mektebê jî hez dikim, darima çandê jî darima mektebê jî yanî adî ye, xweş tê. Têne çand û nerê govendê tên di mehan mehekê dewam dikin diterkînin ê werga nabe lazim e însan dewam bike jî heta dawî. Ey min niha ez dikê dewam bikim heta dawî heta ez mezin bim.